Perçe ketin dikanê de, perçe ketin. Perçe dikanê. Saet 8 kêm 10 deqa bû hatim dikana xwe vekim. Seyarak a asayişê di vir derbas bû a saetê bû. Di vir derbas bû ev li fecirandin fecirandin yek ji hevala birîndar bû yek ji asayişê birîndar bû ma min rahiştê dê ma birim şeşfa şehîd xebat. Her sibeh vî çaxî zarokê me dirin medresê fokus tê li vir disekinin. Îro Xwedê wa sitiran lawik gayîb bû hinik çûn em ketin hundir me derî girt me dî got gurm. Em rabûn got dinya xerab bû ne cam me ma ne camê seyara ma ne. Baş e zarokê me ne li şarîê bûn. Yek heyam derketin yek li vir bû siaf kirin û ev tiştê hûn dibînin haw ev.